Çarçove çaksaziyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye bo komkirina dahatî û cêbecêkirina yasaya komkirina qerêd bi giştî ye. Parsal me hewe kir ku çend cih li ser milkê giştî heye, çi bi destêrî bin çi bê destêrî bin ku îltîzamatên xwe yê malî eda nekiribin li xanûberê mîrî, kiriya hikûmetê nedabitin. Bondê ku ew Nexşe hemî hatine dirustkirinê, her yekê mênşeya wê li ser wê parçeya erdî hatiye destnîşankirinê. Yê hatine agehdarkirinê bi nûsraweka fermî ji aliyê Rêveberiya Nahiyê ve hatine agehdarkirinê li heyva şeş, heyva heft, heyva heşt jî hatine agehdarkirinê ku seredana xanûberê mîrî bikin bo edakirina wan îltîzamatên xwe yê malî. Ew ê ku çûn yê karê xwe dikin. Ew ê ku pêgîr nebên bi qonaxa yekê Me yê dayê xistêne bi ca her çi cure çalakiyek bid, panzêxane bid, kokeh bid, her çiyek bid. Bi qonaxa duê eger amade nebin, bi rêka dadgehê dê seredîrê gel dakin.